Silav dem başê var başê van nû hêvîdarim herkes baş e. Dixwazim jara bültenekê kin pêşkêş bikim ji Rûsya di derbarê Selhedîn Demirtaş de her wiha Bafil Talebanî daxuyanî daye di derbarê Rojava de hevdîtinê wî hebû bi derdorên cuda re bi dîplomatên İngîlîz re ka em binêrin çi heye çi tune. Ez mesajî we dibînim hevano hûn maftarin min gotiye teklîfekê bêexlaq li Selhedîn Demirtaş kirin we jî gotiye em ditirsin ku teklîfên bêexlaq pêk werin di jiyanê de tirsa we ez fehm dikim ev tirs û fikarê me hemiyan e a milletê me Kurd e lê piştî vê saetê em destûr nadin yani milletê Kurd wê destûr nede ku teklîfên bêexlaq li me were kirin û tu carî dibe em destûr nedin ku ev were pêkanîn jî new wisa nerehet e hevan no berê ku em behsa Selhedîn Demirtaş bikin em di siyasetê de em dibînin ku her tişt mümkün e. Em ji pir tiştan fehm dikin. Hem di siyaseta di navbera dewleta Tirkiye û Kurdan de em fehm dikin ku her tişt mümkün e di siyasetê de. Hem jî binêrin dewleta Rûsyayê ku bi salan li Sûriyê ma dewleta Rûsya bi salan piştgirî da malbata Esad, rejîma Baas êriş kir ser wan komên çete, Heteşe, Daîş, hemî komên girêdayî kî dibe bila bibe ê muxalefeta li hember Esad Rûsya li hember wan şer kir. Colanî jî di nav da, Heteşê jî di nav da. Di dawiya dawî de çi guherî? Îro ji endamên Heteşê di asta wezaretê de li Rûsyayê hate qebûl kirin, hate pêşwazî kirin. Yani mümkün e. Di siyaseta xelkê de mümkün e ama di siyaseta me û Tirka da hakikaten zehmet e. Me dixwest ku Cemîl Bayîq li Enqerê were pêşwazî kirin wekî wezîrekî Kurd. Çima nebe? Yani çikê me ji xelkê kêmtir e. Çima dewleta Tirkiye weke dewletê xelkê tev nagere bi înad bi kînekî ew qasa mezin tev digere li hember Kurdan. Normal e merov wextê dewekî mirovan hebe merov şer dike wextê ku merov li hev were merov li hev tê yani. Di siyasetê de dibe her tişt mümkün be. Yani îro wextê min wezîrê Heteşê dît li Rûsyayê û hûn zanin Beşar Esad jî li Rûsyayê ye. Ez wisa hinek pir tişt di serê min de çûne hatin. Ya çawa mümkün e? Yani Rusya li Sûriyê bû piştgirî da Esad di şerê li hember Heteşê de mala wan xirab kir. Bi hezaran bombe baran ser wan. û dîsa İsraîl jî wisa ye. Mesela İsraîl jî li hemerê wan şer kiriye niha li Bakûyê hev û du dibînin. Li Bakûyê beriya mehekî jî hev dîtin, îro jî hev û du dîtine. Yani hûn naqasa şerê hev dikin te beriya hefteyekî te hemî avahiyên hikûmetê ên li Şamê te anî xwarê, te gev, tehdît li wan xwar. îro jî tu wana pêşwazê dikî çayê, qehwe, kêf, henek em çawa bikin, em plîlan û projeyekî çawa çê bikin. Hakikaten di cîhanê de, di siyaseta cîhanê de em Kurd hinekî balkêş in. Ev pêncî sal e me şerê xwe li hember hegemonya cîhanê me hat tiştekî jê şaş nekiriye. Hêzên cîhanî hegemon in, heta niha jî hegemon in. Em bi înad li hemberî wan disekinin. Ya heqê me, mafê me, berjewendiyên me, menfaetê me ka? Çima xelk wisa çima em wisa ne? Nizanim gelo mümkün e sebebê wendakirina me ev be. Di siyasetê de her tişt mümkün e, hakikaten mümkün e. Şandeyekî hikûmeta Sûriye çû serdana Rûsyayê. Piştî ku şandeyê wezîrê karê derve ê Heteşê hikûmeta Şamê Esad Şeybanî gihîşt Moskowayê bi wezîrê karê derve yê Rûsya Sergey Lavrov re civiya gelek mijar di nava wan de hate nîqaş kirin. Yek ji wan mijaran jî doza Kurd bû li Sûriyê. Lavrov daxuya kirin ku divê Kurd tevahiya mafê xwe bi dest bixin. Şeybanî got ew bi vê yekê rene ku mafê tevahiya pêkhateyan bêne parastin bêne naskirin. Ne tenê Kurd hemî pêkhateyên din. Ka em binêrin. Lavrov daxuya kirin ku divê Kurd tevahiya heqê xwe bi dest bixin, ne tenê ew di nava hikûmeta Sûriyê de jî cihê xwe bigirin, bikaribin tevlî biryaran bibin. Ev hemî tiştên nû ne. Niha ew Rûsyayê ku bi salan li hember Heteşê şer kiriye îro dikare wan di asta wezîran de pêşwazî bike û bi wan re bide bisîne. Niha em hinek behsa Lavrov bikin berê ku derbasî mijarê din bibim. Niha tê bîra we di dema Esad de.
هم لجنوی هم لاستانه هم لسوچیه لگلک دوران جوینن ده درباره سوریه ده پیکاتن هون زانن دولتا بتنه کل همبر کردان درکت دولتا ترک و روسیا نه هیچتن کرد تبلی جوینان ببن استن کرن ریل برگرتن لنتیون یک بیجی نه مظلوم عبدی نه ربیبریا خسر نه الهام احمد تو کسی که نکاری وره جنوری تبلی وان جوینان ببن استنگی درخستن بحثا مافی کردان جی نکرن لاوروف بخواه دجمنایی دکر لهمبر کردان ریوه کرج دولتا ترکی رجبوره بکه به افرینه ام لاوروف خواه باش ناست کن جبیر نکن لاوروف ایرو لسرناو روسیه هاتیه دبیجه حقی کردان ناست بکن امزانن دناو لیستیکان دا لیستیک هنه امزانن دوان دمین ده امریکای دست بیکریه دبیجه بلا حکمت که ناوندی هبه بلا دولت که ناوندی چه ببه erken heremi bile haneki kim bibin yani Amerika ketiye nava han tevgeran Rusya lehembervi duxwaze han yani siyaseteki alternatif qaşo bi peş bixe û Kurdan bikartîne Rusya Kurdan bikartîne Amerika Kurdan bikartîne hevan no sextekarî heye di siyaseta wan de sextekarî heye kes Kurdan zêde nafikire hatta ku mirov bixwe neke problem daneyne ser mesawan çareser nakin meselê em însanên sernermin em însanên pir adîlin însanên maqûlin însanên medenî ne em naxwazin em bibin problem li pêşiya wan em beriya her tijî hem problemê xwe hal dikin û hem jî em dest davêjin problemê wan hal dikin binêrin mesela dewleta Tirkiye 100 sale di orta faşîzmê de ye şövenizm, nijadperestî pêşketiye ser û goy hev û du dixwin ekonomiyan berbat bûye rezîl û riswa bûne mesela ême em alîgirê demokrasiya Tirkiye ne em naxwazin Tirkiye hilweşe em dixwazin hinekî piştgirî bide wan wana mezin bikin ji bo ku baştir hinekî werin ser hemdê xwe wê demê ew ê bikaribin ka doza me nîqaş bikin nekin yani em mirovên balkêşin milletê Kurd heqeten yani ji me re sosyolog psikolog lazim in were hinek nîqaş bikin ka em milletê me sosyolojiya milletê me çawa wisa şekil girtiye ji bûyîna me veye êdî ji awê eşîretê me tên çima em ji xelkê re hene ji xwe re tunene yani demokrasiye ku em ji bo xelkê dixwazin çima em ji bo xwe naxwazin em mala hev xirabkirdina ve de yani hêjî di mesela azadiya fikr û reman de li cem me rû neniştiye li cem me rû neniştiye mesela hûn binêrin gelek heval vê qenala me temaşe dikin jî hêj dibêje Bedran çawa axivî Bedran çima wisa axivî te çima wisa wisa daxivim kêfa me wisa tê wisa daxivim ya azadiya fikr û reman heye dilê me de biye kul divê hin tişta ez biaxivim erqideş ya ma tu rû Tirkiye zirar merar jî nadim pêvajoya ku bi van gotinê min zirar dibîne ji xwe re helweşe ya ma tiştekî wisa heye hakikaten ya bêli mirov hinek xwe îfade bike mirov tiştan bibêje yani çi ye ya yek milletekî li rojata navîna milletekî kevne qedîme 5000 sal li wê derê 7000 sal li wê derê 2000 sal ne mesele yani ê xelkê çi heye me jî bila ew hebe ya em dixwazin sibe roja me bikeve garantiyê vaya tiştekî xwezayî ye her rewil her biûk her zindî divê dunyaya de dixwaze hebûna xwe biparêze netewa Kurd jî weke hebûneke zindî ye dixwaze xwe biparêze hebûna xwe bixebin garantiyê ama perçe nabe sînorên di nava Kurdistanê de nava vî milletê de divê rabe ev sînorekî meşrû nine sînorekî zorakî ye bi zorê bi kotekî danîne yani parastina yeketiya milletê Kurd parastina Kurdistanekî serbixwe parastina Kurdistanekî mezin çawa dikare zirar bide însanan însanê ku ji vî daxwazê zirar dibîne bila bibîne ya bila zirar bibînin ne mesele ye hevan ez bidomînim ev meseleya Rûsya ez hinek êşandim yani çawa ku di asta wezîran de wezîrê karê derveyê Sûriye pêşwazî dike bi wan re dide distîne û 14 sala jî em li Rojavayê Kurdistanê ne Rûsya rojekî divî astê de em pêşwazî nekirine bi me re naxifiye ya
Lavrov tam dijminî kir. Di nava 14 salên li Rojavayê Kurdistanê de Lavrov rê li ber dewleta Tirkiye vekir, Efrîn dadagir kirin û gelek kesayetiyê me da kuştin. Gelek suçên wan heye. û rê li dewleta Tirkiye jî vekirin. Ew di tetbîqatên li ser sînor da jî. û bi Tirkiye re dan stendin hemî wan da kirin. Di dawiyê de siyaseta wan da kirin. Lavrov nehîşt rêveberên Rojavayê Kurdistanê tevlî civînê navnetî wî bibin. Îro Rabiyet bêje heqê Kurdan bidine. Yo heqê Kurdan hikûmeta 5-6 salan ya Esad neda be ev heteşe çawa mafê me dide. Mafê me ji de di destê maye destê heteşê de. Heteşe çend kîloya mafê me bide. Em çawa radbin mafê xwe ji heteşê dixwazin. Ji wan çetiya dixwazin. Naxwazin. Naxwazin. Merû mafê xwe ji çetiya naxwaze. Merû mafê xwe di jiyanê de pêk tîne kî were merû mudaxele dike. Merû li ber xwe dide. Merû hikûmeta xwe ya rewa îlan dike. Yê werin êriş dikin bi hêz bin ew ê lê xeme bikujin nexeme. Ama yê nikaribin jî bilin nikaribin. Ama li hember hêza milletan tu dewlet nikare şer bike. Tu dewlet. Na milletê me hevan na. Milletê me rabe 5,000, 7,000, 100,000 keçû xortê xwe wekê şervan derxe pêş wana derxe asta yekem ya şer û dewletekî mezin were êriş bike elbet ew ê wan da bikin. Elbet hêza me bi qesiya dewleta Tirkiye tune ye. Ama milletê me lê heçar perçên Kurdistanê eger milyonan rabibin ser xwe dewletan Tirk na heft dewletên Tirkî Cumhuriyetî werin jî nikarin bi Kurda. Sedî sed wisa ye. Hele bila 5 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê rabin ser piya ne tenê Kurdistanekî heft Kurdistan dikarin ava bikin li rojda tenavî. Ber xudan lazim e, isyan lazim e, irade lazim e û biryar lazim e. Biryar lazim. Yani dibe mirov qirar bide. Ha hûn ê bibêjin çi xweş e ji Ewropayê mirov tiştî wisa dibêje. Vana hestin hest. Ez îro hestiyar daxivim ya. Hestin. Mantık jî tê de nagerim. Tenê mirov dûr ve hin tiştan dêre dilê mirovan dişewite ew qas yani. Ya bêhêlin dilê me jî bişewite. Mirov tiştekî wan da dike bêhêlin mirov şîna xwe jî bigire ya. Şînê digirim ya. Madem mirov tên kuştin, madem mirov tune dibe bêhêle em ji xwe re bigîrin ya. Bêhêle em ji xwe re xemgîn bin. Bêhêle em hinek hestiyar te bigere. Nabêjin mirov temamen mirov însan e. Mirov ji goştê xwîn çê dibe, mirov ji hez çê dibe. Hîs binêrin. Wezîrê Karê Derveyê hikûmeta Demkiya Sûriyê û her wiha Wezîrê Karê Stratejîk û yê İsraîlê ji bo nîqaşkirina rewşa li Başûrê Sûriyê ve li paytexta Azerbaycan Baküyê bicivin. Civîn li ser civînan çê dikin maşallah. Heteşe edî rewa ye. Yani çeteyên terorîst îro bûne wezîr ji xwe re dunyayê digerin bi İsraîlê re, bi Rûsyê re, Amerîkayê re diçin Parîsê. Çûna hatina me ya Parîsê tê nîqaşkirin ama heteşe ji xwe re diçe nîqaş dike. Ya kî ne vana ya? Şah Esad Şaybani kiye vana çetene tev çetene. Colani çete. Yani ew qasa vekirî yani. Çavkaniyên dîplomatîk agahî dane Ajansa Nûçiyan ya Fransayê AFP diyar kirin ku Wezîrê Karê Derveyê hikûmeta Sûriyê Esad Şaybani Wezîrê Karê Stratejîk yê İsraîlê Ron Derman îro li paytexta Azerbaycanê Baküyê civiyan e. Hate diyar kirin ku rojeva serekiya yê hevdîtinê rewşa ewlehiyê ya li başûrê Sûriyeyê yani Swêda ew êrişa ser Durziya. Yani diçin hem komkujî pêktînin insanan dikujin û hem jî radbûn terin tevlî civîna dibin. Yani pır acebe yani dünyayeki hakikaten siyaseteki qirêj heye û ser de radbin teklîfekî bi ehlaq li Selhedîn Demirtaş dikin. Ez ê ji we re bêjim. Rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê binêrin li Kurdan binêrin, medeniyeta Kurdan binêrin. Ji bo xelkê Swêda, ji bo xelkê Başûrê Sûriyê milyonekî dolar di nava xwe de kom kiriye bexşkiriye ji bo hêva sor, ji bo biçe alîkarî bide van însanan. Hêva sora Kurd li ser malpera xwe ya fermî ragihand ku ev alîkarî ji bo piştgiriya kampanyaya hêva sor ya Kurd e ji bo alîkariya mağdûrên li Swêdayê û li Başûrê Sûriyê. Kampanya da ne dest pê kirin rêveberiya Xweser bi qasî milyonekî tevlî biye. Bafıl Talebanî serokê yenekê divê li Sûriyê mafê gelê Kurd were naskirin. Serokê yenekê Bafıl Talebanî basa Rojavayê Kurdistanê kir. Mîvanê wî hebûn hat pêşwazî kir li Hewlêrê. Ez hema vîya bidim ser ekranê. Evan no. Hema li bendê bin ji kerema xwe re. Süper.
جبیر نکن شکرما خورا هم ببین abone هم جی ببین اندام اوین قنال هنک مزن بکن یا پیدوی ملت ما به قنال موی رنگی هی شکرما خورا yani dost و حوالی خورا بجن پر نزحمته ببین abone ببین اندام دی چی ایجاب تکش خورا بکن جبو اف قنال مزن بده دستی مده حوالی هوگری مجوارن شخورا تیدا خواهی ifade بکن یا حقیقت مالا مخرابیه Bafıl Talabani divêje li Sûriyê mafê gelê Kurd were parastin. Serokê yenekê Bafıl Talabani li Bîroya Siyasî yenekê ya li Hewlêrê pêşwazî li şandeyekê payebilind ya İngîltere kir. Talabani di civînê got divê li Sûriyê di serî de mafê milletê Kurd, mafê hemû pêkhateyên din were parastin û naskirin. Di civînê de li ser pêşketinên ewlehiyê li Herêma Kurdistanê û Iraqê li ser koordîne û hevkariya di navbera hêzên pêşmerge û artêşa Iraqê ya bi hêzên koalîsyona navnetewî ya têkoşîna dijî Daişê hat guftûgo kirin. Talibanî ji bo rola hêzên koalîsyona navnetewî bi taybetî İngîltere di şerê li dijî çeteyên Daişê û hevkariya wan ya bi hêzên pêşmerge re spasiya xwe anî ziman. Her wiha Talibanî da zanîn ku gefa terorê hem li Iraqê hem li Herêma Kurdistanê hîn jî bi dawî nebiye bi taybetî gefa Daişê ji bo derbazkirina pirsgirêkên ewlehiyê pêdivî heye. Pêdivî bi çi heye? Bi stratejî û planên nû heye. Di hevdîtinê de her wiha li ser geşedanê li Sûriyê jî nîqaş hate kirin. Teqezî li ser aramiya welêt, li ser parastina mafê hemû aliyan, bi taybetî mafê Kurdan li Rojava hate nîqaş kirin. Niha ji bo pêşî li terorîzmê were girtin pêdivî bi stratejî planên nû heye. Ez ji were bêjim stratejî û plana nû çi ye? Dünya alem zane çi ye? Yeketiye nava milletê Kurd, yeketiye bi Rojavayê Kurdistanê re, yeketiye di navbera hemî perçeyên Kurdistanê de. Terorîzm ancak bi vîya wê dikare têk biçe. Terorîzma Daişê, terorîzma dewleta Tirkiye, terorîzma Hetêşê. Plan û proje hene ku Hetêşe dibin hin navên cuda da êrişê Rojavayê Kurdistanê bike. Dünya alem dizane bi mantıqa îro ya hikûmeta demkî ya Sûriyê tu cara bi Rojavayê Kurdistanê re li hev nake. Kes bila xwe nexapîne. Hezar hev civînê Parîsê jî çê bikin li hev nayên. Mantık ji hev cuda ye. Ne mümkün e. Ne Colani û hevalên xwe dikarin İlham Ahmed pêşwazî bikin wekî wezîra karê derve, ne jî İlham Ahmed, ne jî Mazlum Abdî dikarin bi mantıqa kevneperest ya Hetêşê re di eynî hikûmetê de cih bigire. Dünya alem va tiştana zane, divê em xwe nexapînin. Ji me re wext lazim e, ji me re zeman lazim e. Van gotinê ku di televîzyonan da têne kirin gotinên demkî ne, ne stratejîk in. Yani merov daxwaza xwe dibêje, merov niyeta xwe dibêje, tabî em ê bi hev re bijîn, demokrasî bila hebe xweş e. Ama demokrasî pêk naye, çi bikim yani naye. Em dixwazin di hikûmetekî hevbeş de cihê xwe bigirin, em dixwazin bi hev re. Naye, çê nabe? Mêrik naye. Ew hemî mêrikin, nayên. Çi bikim yani? Ev meseleya pêvajoya li Tirkiye jî ya ji bo Türkiye ya bê terör binêrin. Çiqas însanên beexlaqin. Pêvajoyekê dane destpêkirin navê pêvajoyê kirine Türkiye bê terör. Yani devam ettin ha. Devam ettin. Kurdistan tiştekî tune. Türkiye'ki bê terör. Hezar carî rayedarên Kurdan ji wan re gotin ya biguherînin. Navê vê pêvajoyê nekin pêvajoya bê terör. Em qebûl nakin. Ama naguherînin. Di demokrasiyê de beriya her tiştî divê merov goh bide milletê xwe. Hevalna. Yani kanalên me, emîna me, em dengê xwe zêdetir derbixin, em dikarin bandor li siyasetmedaran bikin. Siyasetmedarên ku rê didin qedera milletê Kurd li me godar dikin. Em çi bibêjin ew li gorî wî tevdigerin. Çünkü daxwaza millet wisa ye. Em bi tena serê xwe van fikra nabêjin, ji me re 770,000 peyam tên, sibê hetayê warê peyam tên. Ê ji me re didin xebera hene. A doyekî ji me re daye xebera. Dibê hûn çima mafê Kurdan naparêzin. Hûn çima mafê netewî Kurdan dernaxin pêş. Çi hatiye serê we dibê? Dibê hûn bûne zombî. Yani ji me re didin xebera.
هون جی دزانن که ویدر سبی حتی وری مخوقلشان انوی مافی نتوی مافی کولکتیف گوتنا مافی کولکتیف حز نکن یا ام پزن ام مینه مافی کولکتیف مافی نتوی کرده ناوی هه مافی کولکتیف چیه yani قاشو مافی تاکه کسی هه ال ترکیه her kes peşiye kanunan vekeve tamam ama لکلک اویجی مافی نتوان هه çünkü Kürt نتوان ملتکی جدایه ماف حق جیره لازمه مافی کولکتیف جبو چیه؟ جبو گروبه کیه ام نه گروبون yani jmera ji dibistana seretayî heta dawiya zanîngehê jmera perwerdeyekî bi Kurdî lazim e tenê zimanê Kurdî jî têrnake ji bo perwerdeyiyê jmera müfredateke kurdewarî lazim e dibe em dîroka xwe fêr bibin arkadaş dibe em coğrafya xwe fêr bibin dibe mamosteyên me bi exlaqê kurdewarî gihîştibe mezin bibe em ji mamosteyên xwe ê Kurd örf û adetê kurdewarî fêr bibin tiştê ku zarokên li İzmîrê, Qirşehîrê, Nevşehîrê, Afyonê fêr dibin û tiştê ku li ê Amedê em fêr dibin divê neweke hev bin ji hev cuda bin ya müfredatekî hevbeş hebe ku tê de hem behsa dîroka Kurd û Kurdistanê bike hem behsa şerê Kurd û Tirkan bike tiştekî rast ku hemî zarokên Anadoliyê û Mezopotamya Kurdistanê fêr bibin qayîl erê tamam qebûl ama bi yek alî tenê ew müfredata îro ya perwerdeyê zulme li zarokên Kurdan tu car dibe me qebûl neke ji vir û pêve parastina zimanê Kurdî bi tena serê xwe têrê nake perwerdeyiyekê serbixwe pir muhîm e her tişt ji perwerdê tê nesla teze nesla nû ancak bi perwerdeyiyê dikare bigihêje şekil bigire ji bo em pêşî li tunebûnê asîmîlasyonê bigirin perwerdehî şert de perwerdehiya kurdewarî evet em didomînin mebasa çi kiribû mebasa komîsyonekî kiribû di vê pêvajoyê de CHP ji bo komîsyona ku wê di çarçoveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk de li meclîsê were avakirin navê endamê xwe ê komîsyonê eşkere kir CHP beriyan digo ez tevlî nabim nihayetî tevlî dibe tevlî dibe lê zextekî mezin a netewperastan ser CHP heye ez televizyonê wan guder dikim ca çawa çê dibe CHP çima tevlî dibe CHP jî dibêje ez mecbûr tevlî bim dibe ez çavdêr bim ez bizanibim çi daxifin çi dikin ama ev komîsyona ku tê avakirin hinek dibêjin çil û heşt kesan pêk tê hinek dibêjin pêncî û yek nexwedî biryare nikare biryaran bigire yani ji CHP Murat Emîr Okan Konuralp Nurhayat Altaca Kayışoğlu Sezgin Tanrıkulu Turkan Elçi Turan Taşkin Özer Oğuz Kağan Saleci Murat Bakan Gökçe Gökçen Mehmet Salih Uzun vana ji CHP tevlî dibin Ahmet Şık jî li ser navê partiya tîpê tevlî dibe partiya tîpê jî xwe bir û anî û got em tevlî dibin û tevlî nabin ya aybe ya hûn tev ji HDP hatin hilbijartin ya hinekî rêz hurmet nîşan bidin Ahmet Şık nexirabe Ahmet Şık lêborîn xwe ji Kurdan zemanê xwe de hin virdewî de çêp û rast axivî paşê jî lêborîn xwest baş e Hevanno ev mesela Selhadîn Demirtaş çi ye çawa pêk hat ez ji were bi gotina bibêjim mesela Selhadîn Demirtaş di televizyona Telebîrî de rojnamevanekê jin derket got ez tiştekî pê hesiya me ji polîsên Enqerê teklîfekî heye pêşniyazekî heye dibêjin Selhadîn Demirtaş dikare were berdan lê bi şertê ku were sürgûnkirin biçe dervey Tirkiye biçe dervey Bakurê Kurdistanê welatên Ewropayê Amerîka dibe ama ji bo biçe jî ji bo xelk nizanibe ku hatiye sürgûnkirin divê Selhadîn Demirtaş bi xwe erê bike bi xwe qebûl bike ku diçe derva yani bi şiklekî jê re dibêjin em te berdidin divê tu tevlê siyasetê nebî tu ji vê dunyayê dûr kevî û serê xwe bigirî biçî bi cehnimî biçî dibe yani ji ber vê yekê ev teklîfekê bêexlaq e
مروف لسیاست مداره کی کو نه سال خود زندان دا در باز کریه به سوچو به گناه مرو نکاره جیرا بیجه ترکیه به ترکی نه هره madem ki Selahaddin Demirtaş Türkiye'de terikandı çima hat girtin beri ku vegere Türkiye şu hala Avrupa'yı bu la Avrupa'yı bu hatı bu tevlicivinin la Avrupa'ydı bu dizani bu te girtin ji disa veger ya ku da vegerim velatı xwe warım girtin ji ez warım girtin ji xwe malbatê eşkere kir Malbata Selahaddin Demirtaş eşkere kir go mezani bu ku em têne girtin mezani bu ku Selahaddin Demirtaş tê girtin di malê de rûniştine biryara xwe dane gelo em dewleta Tirkiye ji xwe rêvet kir ji bo biçe Ewropayê gelo em valiza xwe kom bikin em biçin derva biçin sürgûnê li wê derê em bibin penaber îltija bikin em ji xwe re li wê derê bijîn yan em vê derê bimînin her tiştî bikin berçavan Selahaddin Demirtaş gotiye na ez dimînim ez dimînim ez ê vê derê di nava gelê xwe de bim xelkê ray daye min deng daye min xelkê ez wezîfedar kirime ez werim girtin xelk xwedî li min derdikeve ne mesele ye baweriya min bi milletê min heye gotiye Selahaddin Demirtaş lê wextê avêtin hepsê şûn va hinekî bi tenê ma ji bo wî rojekî meşekî çê nebû 100,000 însan ranebû serpiya mixabin millet bixwase dikarîbû derbixista ji ber ku suçê Selahaddin Demirtaş tune bû mesela Kobanî tamamen fasafîso vala derket Dadgeha Mafîmirvaniya Ewropayê du cara biryar daye Selahaddin neheqî hepsê daye dewleta Tirkiye divê berde hûn zanin di ser qanûnê Tirkiye re ye biryara Dadgeha Mafîmirvaniya Ewropayê ama bernedan çima çünkü milletê me neket hereketê ka bila nîvê însanê ku dengê xwe dane Selahaddin Demirtaş bila rabana serpiya hûn zanin çend kesa dengê xwe daye 7 milyon 7 milyon insana dengê xwe da Selahaddin Demirtaş bi tevê zaroka ve jî hûn hesab bikin ev çi 15 milyonî ev 7 milyon eger tu zarokê wan jî hûn were hesab ke 15 milyon însan nîvê wan bila rabana serpiya bigotine me dengê xwe daye Selahaddin ne bi tenê ye li ser navê me de axife wî çi suç kiribe suçê me ye em digirin ser xwe wê demê dewleta Tirkiye piştî Selahaddin nikaribû tu însanekî bav da hepsê Na îro rabûne teklîfekî bêexlaq dikin tabî çi qas rast em nizanin ji ber ku parêzerî wî hî beyanatê xwe eşkere nekirine Selahaddin Demirtaş hê tiştekî negotiye ev teklîf wextê jê re biçe ji dêdê dünyayê me rû nizane Selahaddin Demirtaş û vê teklîfê qebûl bike qebûl neke em jî nizanin em jî tirsin yani nasibê dûsibê Selahaddin Demirtaş rabe bibêje ez qîza xwe li Ewropayê didim xwendinê me li wê derê malekî kirê kiriye em wê radibin diçin Kusurê nenêrin heta vê derê bu siyaseta me de bi xatirê we heqî wî heye tabî ki heqî wî heye me rû nikare pêşî lê bigre çünkü em ê li Ewropayê ji xwe em qet nikarin jê re bêjin tu çima tê tê hûn ji li wê derê ne jî têm tamam ji ber vê yekî hinekî meselekî hesas e eger ev rast be rojnamegera Tirk di telebîrê de eşkere kir ku di kulîsan de hatiye axaftin projeyekî heye Selahaddin Demirtaş bi şertê ku biçe Ewropayê biçe nava penaberiyê dikare were berdan ew jî dibin navê evê de yani nebêjin hatiye sürgûnkirin bibêjin hatiye berdan ama bi reza dilê xwe ji xwe re diçe qîza xwe dide xwendinê qîza wî li diçe üniversiteyekî Amerîkayê Kanadayê yan jî li Ewropayê ew jî bi qîza xwe re biçe cem qîza xwe bisekine û hinekî hesreta neh salên borî ew hinekî derbas ke bi qîza xwe re bi malbata xwe re belkî qebûl ke nizanim ama Selahaddinê ku em nas dikin ew ê henekê xwe bike bi vê pêşniyazê ew bibêje tu hêzekî piştî neh salê li zindanê nikare min sürgûn bike yani Selahaddinê ku em nas dikin em nizanin elbet qebûl nake yek ev yek jî em nizanin ev proje rast e ne rast e dedî dibe me rû biaxife yani projeyekî wisa heye halbuki dewleta Tirkiye dewletekî wisa ehmeq e ji bo civaka xwe iqna bike civaka nijadperest şovînîst dikare bêje dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê biryar daye
میرک به سوچه دویم بردن و برده جی احتمال خواهی آمده قد نه پروبلمه یعنی چی ما اقصا پروبلم دارد چیه مثلا صلاح الدین تبل سیاستی نبه تبل سیاستی نبه چی دبه هم بسر دکبن yani çi serkeftine ki o kasa bê Selahaddin. Yani ez vaqt dibêjim Selahaddin hûn Selahaddînan fehm bikin. Yani hemî hevalên wî yên pêra bi eynî awayê. Ew karakterekî hinekî zêde derketiye pêş lê Selahaddin û hemû hevalên xwe. Ji ber ku hevalê wî gelek zêde ne, bi hezaran hevalê wî di zindanê de ne û merû şerm dike behs bike. Tam di vê demê de sal 2025 rêvebirekî Bakurê Kurdistanê li derva nemaye hemî avêtine zindanê. Yani ev nûçe min xwest vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim mexsed haya we jî hebe teklîfekî wisa bêexlaq li Selahaddin Demirtaş kirine ev gotin ya min e teklîfa bêexlaq li Selahaddin kirine çünkü merûv ji însanekî re bêje tu neh salan da hepsê da bê sûç û bê gunehmay em te derdixin bi şertê ku tu birevî Avrupayê. Yani vaya bêexlaqî ye. Qet yani şik û şipa min tune. Erê wallah. Yani ew siyaseta ku Selahaddin Demirtaş nikaribe tê de cih bigire û derdorên cuda werin tê de cih bigirin siyasetekî balkêş e. Çima hûn ku dira Selahaddin tirsin. Xuya ye tirsekî di we de heye ji bo wî hûn destûr nadin Selahaddin siyasetê bike. Hevan no vê êvarê ji ber ku em bernameyekî di derbarê Narînê de çê dikin hûn zanin tam di dema wendabûna Narînê de mirinekî din hebû ew jî gelekî balkêş bû em basa Rojîn Kabayîş dikin mirina Rojîn Kabayîş jî ew jî li Wanê bû ew jî dişibe gelekî ya Güranê Narîn Güranê ew jî bawekî gumanbar mirî hatibû dîtin jiyana xwe ji dest da bû 308 rojin nehatiye zelalkirin kuştina wî şiklê kuştina wî tevî biryarên nepeniyê jî delîlên wenda raporên otopsiyê yên bi nakok kemasiyên ewlehiyê jî di lêpirsînê de tut pêşketinekê berbiçav çênebiye. Xwendekara zanîngeha 100. yêlê yê Wanê Rojîn Kabayîş 21 salî bo roja 27 îlona 2024 salekî derbas dibe di ser e ji weregeha xwendekarên keç ya Seyîd Fehîm Arvasî derket ji wê rojê heta niha tu agahî jê nayê girtin keçik wenda bû malbata Rojîn Kabayîşê bi tevî polîs 15 saetan piştî wendabûna wê hatin agahdar kirin. Cenazê wê 18 roj pişra roja 15 cotmehê li gundê Malokasmê ji Alî Mehmed Emîn Akay ve hate dîtin di ser mirina bi goman re a Rojînê re 8 meh derbas bûn piştî bu yerê lêpirsîn hate destpêkirin di derbarê lêpirsînê de biryara nepeniyê hate dayîn hê jî tu gavekî berbiçav tune ye. Malbat parêzerên baro ve Wanê di nava 10 mehan de herî kem 5 caran hevdîtin bi dozgera kirine. Hê jî tu pêşketin çênebiye. Di navbera cî ku Rojîn Kabayîş herî da wî lê hatiye dîtin yani cî lê wenda biye û ciyê ku cenazê wî hatiye dîtin gelekî ji hev dûr e. 20 kilometre mesafe heye. Devê çem e ama îja tam berova jî herekîna çem. Yani tiştekî pir acayîb e. Ji ber vê yekê şik û gumana revandinê pir zêde ye. Yani Rojîn hatiye revandin. 20 kilometre cî ku çêl wê derê sekiniye kincê wî alavî wî taybet hene û 20 kilometre derekî din hatiye dîtin. Pispor dibêjin ne mümkün e ku berova jî herekîna ava gola Wanê ew qas mesafe bi avjeniyê çûbe. Yani ber devê gola Wanê biye çêl wê derê ji bo bikeve avê ji bo xwe hênik bike ji bo tiştê xwe bişwe ew jî sebebî jî naye zanîn. Gelo bi kîra çûye pêşiya gola Wanê bi tena serê xwe çawa mümkün e here ew qasa keçên hevalî wî hene ev tespît gomanên derbarê mirinê de kûrtir dikin êdî. Hevan ji ber ku ez vê êvarê ji wara bültenekî taybet yani bernameyekê taybet ya di derbarê Narînê de çê dikim wê demê imkanê me pir çênabe em basa xeberan bikin çünkü em ê tamamen konsantrê mijarê bibin ez ji wan rîca dikim hûn jî bi pirsê xwe tevlî bibin ji wan parêzeran pirsê xwe pirsin ez navê parêzera ji were bêjim kî tevlî dibe dibêje çi dibêje Ronî dengê min tê de deqekê telefonê Ronî kim parêzer dibêje em nikirin tevlî bibin deqekî ez hema ji were bêjim Ronî merheba
Ez ana bernameya zindî da me yani dengê te diçe hevala ev çi bû bername tu dibêjî em betal dikin ya îşev? Yani parezerê dibê çenavê xwe Mahîr e malumatê dayîka wî ro vefat kiriye her du parezer diherin dibê çe cêtaziyê. Ez bi baran re ketim têkiliyê baran got ez jî ana ne guncavê me girom bixwazim ji bo îşev bavê min kanim tevlî bibim ama sibê ez kanim tevlî bibim feqet parezer jî got an jî lêborîn xwest got yanî wextê bidime hetan vê taziya rakin ama zemek nêza em ê tevlî bibin ji ber ev delîlên hederketinin ev ên vîdeoyê ev jî yek askeriye yani kamerak askeriye demek dirêj heye lê belê zelal nedibû nikanî bû ji ber kalîtê vîdeo gelek pîs bû. Velhasıl saziyaka Avrupa şanlı saziyaka Avrupa malbatê û parêzeran ew vîdeo na zelal bûye di vîdeo da xuya dema keçik ji kursa Kur'anê tê yani narîn li wê derê diheve pêşî Tamam. Yani velhasıl em îşev muhtemelen em nikanı bikin an eger tiştek hebî ez û tu belkî em kanibin tiştekî kin dosya narînê de ez û te em tenê nikarin muhakkak dibe ya parêzer hebin em bi parêzeran ra niyeta me ew bû eger parêzer îro çûne taziyê tabii ki em nikarin tazî beriya her tiştî tê dayîka Mahîr parêzer bixwe dayîka wî wefat kiriye dayîka parêzer bixwe wê derê wê demê ji vê derê em sersaxî ji malbatê re dixwazin em dibêjin di demekî kin de em dîsa bernameyekê amade bikin ji bo tevlîbûna wan qet ne mesele ye bila serê malbatê sax be em ê binêrin em ê di derbarê rojevê de dikirin bernameyên cuda çê bikin tamam baş e Ronî gelek spas ji bo agadariyê te tesadîf min mesaja te vekir ji bo ez navê parêzeran bibînim min dît te mesaj şandiye tamam her hebî hevanlo bi vîya we îşev di derbarê narîn de mixabin em nikarin bernameyekê taybet çê bikin çünkü heta parêzer tên em nikarin agahî werbigirin meseleye we baş e ez xatir ji we dixwazim ji kerema xwe re bibin abone û bibin endam endametî jî li ser rûpela sereke ya pêşî fotoğrafê min heye li kelekê linkekê hûn pêlê dikin wê derê hûn dibin endam ev pêdiviya hevalê me rojnameger bo we heye yani êdî divê em ekîba xwe berfireh bikin muhîm e bêheviya rojên xweş azad ji kerema xwe re silav